Jinavendan uçiyana radyo denge gelden başkodarın heceyru 21 Tebağ 2025 Penşemli Brüksel saat ne lamedede. Emin uçiyen serisi ve peşkeş bikindem de mazad ya reberapoya. Duran Kalkan Gud ve Reberapo uşanda ya ve biçil meclisi endame komiteye zanisten civaki Abdullah Öcalan Duran Kalkan de bername Medya Haber TV'de akıbi Gud nezi mehekeye biti avayı hevditin bir Reberapore nayahat kirin. Em nizanın beli İmraliye Ravşçiye Kalkan pişti ve persegut leguri pevajuye diviya bu hemu deriyen İmraliye bahatane vekirin hevi u bendevari ev bu. Lehin hevditin hatibun kirin ji ev Ravşçene bu. Ve herkes ve rastiye bibine. Komisyon jibu çareseriye hatiya vakirin. Le pozisyona dilgirtina reberapo de çala mırine de tecite mutlak de devam dike. Jivolet u der ve yolayı jijinan civanan siyasetmedaran rewşenbîran rojdamavanan û her beşên civakan daxwaza hevdîtina birêber aporete kirin. Ev jî dide xuya kirin ku rewşa rêberapo sistema îmraliyê herkesî alaqedar dike û dizanin ku ew mîmarê aştî demokrasî û çareseriyê ye. Ji bo wê jî herkes selameta pêvajiyê û pêkhatina aştiyeke mayîn de sazkirina demokrasî jiyana azad û wekeviyê de azadiya rêbertî de dibîne. Heta ku azadiya fîzîkiya rêberapo nebe, heta ku sistema qir kirin, tecît û işkence ya İmraliye jihole rana be ne tene jibu Kurdan jibu tamamiya Türkiye mirov nikare bahsa azadi u demokrasiye bike. Duran Kalkan dibeje em naxwazin be hevîtiyê reşbîniyê bela bikin le agahi bi vî rengiye û divê rewşê de guhertineke nîne. Divê komisyon ciddiyetê nîşan bide. Eger komisyona demokrasî xuşk û biratî û piştevaniya neteweyî be divê berpirsyariyê xwe bicih bîne. Rêberapo garantiya pêvajiyê ye. Biryarên Kongreya Dozdemîna PKK feslikkirina avaniya rêxistinî bi dawîkirina stratejiya têkoşîna çekdarî ev rastî nîşan daye. Yani Aliyê Kurd yekpareye bi ciddî û stratejik nezî meseleyê dibe. Erk û berpirsyariya dikeve ser milê dewlet û desthilatdariyê jî hene. Devlet Bahçeli jî gûçuk bi baskekî nafire ev kar jî bi yek aliyî nabe. Divê rêberapo şandeya wî tevlî pêvajiyê bibin. Komisyona Demokrasi Xuşku Biratî Hevgirtina Millî ji bo cara pêncan li hev jiviya. 19 Tebağê Ango Komisyonê li kesên xizmet xwe di şer de wenda kirine guhdarî kir her wiha Wezîrê Malbat û xizmetên civakî pêşkêşiyek ji komisyona re kiribû. Di 20 Tebağê de ji Ango du civînê di roja duyemîn de dewam kir. Serokê Meclîsê Numan Kurtulmuş di vekirina civînê de axivî. Kurtulmuş diyar kir ku vê li dayikên aştiye û dayikên şemiyê guhdarî bikin. Êşên Tirkiye zêdetirî 40 salin dikşîne êşên me tevan êm hevparin. Li gurî min divê mirov van êşa ne de berhev û nekeve nava hewdana ku êşeke bixe pêşiya êşê din. Kurtulmuş dest şankir ku hinek derdorên hewl didin pêvajiyê jehrî bikin hene û ev peyamda. Hin kes mijarên ku divê komisyonê de nehatine rojevê weke ku dirûniştinên veşartî de hatibin axaftin nîşan didin. Bi gotina herî sivik ev yek provokatörî divê herkes li hemberî van derdorên provokatör hişyar bin. Her pêncû yek endamên komisyonê jî xwedî biryardariyeke hevparin. Numan Kurtulmuş herî dawî ev peyamda. Bi rastî jî meseleya me ew e ku ev millet êdî van êşan ne jî gelê me di nava aştî aramî û standartên bilind ên demokrasiyê de bijî. Ji bo vê jî komisyona me hemû berpirsyariyê xwe bicîhtîne. Ev komisyona heta niha jî di nava berpirsyartiyeke mezin de xizmet kir. Me ji bo aştî û aramiyê xebatên komisyonê gihandin îro. Em ê nêz de temam bikin û hêvî dikin ku berpirsyariya xwe ya li hemberî gelê xwe bi serkeftî bicih bînin. Piştî axaftina vekirine ya Numan Kurtulmuş civîna komisyonê ji çepemeniyê re girtî dewam kir. Komisyonê paşê li dayikên aştiyê, dayikên şemiyê, îhade, Waqfa Tahir Elçî û saziyên din guhdarî kir. Di dîroka Komara Tirkiye'de cara yekeme kulî meclisê komisyonek ji bo çareseriya pirsa Kurtê de ava kirin û xebatan dike. Piştî axaftina Serokê Meclîsê Numan Kurtulmuş dayikên şemî yek bi yek axivîn. Dayika şemiyê İkbal Yarıcı
Dava adalete kir û got haya em bahsa dîrokê nekin em nikarin bahsa îro bikin. Em dixwazin Komîsyona Adaletê were ava kirin. Dayika Şemiyê Mesûde Ojak jî li ser biryara xwe yê li ser birayê xwe yê wendakirî axivê got em dixwazin qala Galatasarayê were qada Galatasarayê were vekirin. Em dixwazin kiryar bên darizandin û adalet were. Dayika Şemiyê Besna Tosun jî got bavê min bi zorê li Toroseke spî swar kirin û birin. Ev 6 salin em li pey wê Torosa spî dibezin. Em dixwazin wendakirî werin dîtin û berpirs bên darizandin. Herî dawî dayikan daxwazên xwe ji komîsyonê re wiha rêz kirin. Em dixwazin heqîqet derkeve holê û adalet pêk were. Bila biryarên dadgeha mafên mirovan pêk werin. Ji bo kesên dibin çavan da hatine wendakirin Komîsyona Adaletê ava bibe. Dewlet sûcên kirine qebûl bike. Akubetên kesên wendakirî werin eşkere kirin û hestiyên wan radestî malbatê wan were kirin. Ev kiryar wek sûcê dijî mirovaniyê were penasê kirin. Ji bo carekê din kes dibin çavan de neyê wendakirin dewleta Tirk hemû zagon û peymanên nav neteweyî îmze bike. Piştî dayikên Şemiyê dayikên Aştiyê axivîn. Dayika Aştiyê nezahat teke diyar kir ku ev Aştiyeke mayîn de dixwazin û wiha dewam kir. Keça min li dijî komploya nav neteweyî a li dijî rêbera pêk hat bedena xwe da ber agir. Hê jî behna pora şewata keça min di pozê min de ye. Min ev êş kişand bila dayikên din nekşîne. Em ne zarokên xwe çekan bin ax bikin. Aliyê Kurd çekên xwe şewitandin. Divê dewlet jî gavên şember bavêje. Nezahateke balkişan ser erken komisyonê jî û got rêbera bo aktorê serekeyê vê pêvajoyê dibe ev komisyon pê re demildest hevdîtine bike. Çalakî azadî ji rêbera porê li bajarê Cenevê Swîsreyê sed û neh heftê li pey xwe hişt. Ji 25 Çîlê 2021 ve her roja çarşembe ev çalakî li pêşî ofîsa Netewên Yekbûyî li darxistin. Piştî rêzgirtinê Hevserokê Federasyonê Yekînên Alewiyên Awropayê Şahîn Polat axivî got paradigmaya rêbera por ji bo hemû gelên çareseriyê pêşkeş dike. Yek ji serkeftiyê herî mezin avê modelê wê bibe civaka Alewî. Ji bo avakirina vê modelê pêkanîna biryara mafê hêviyê ya rêbera por şertê bingehîne. Di çalakiyê de banga tevlîbûna yekê mîrîcana çanda Kurdî jî hat kirin. Mîrîcan wê 23 tabaxê li bajarê Zûrîhê Swîsreyê were li darxistin. İranê 5 Kurdên din bin çavkirin û akubeta wan nayêzanîn. Rêxistina mafê mirovan ya Rojhilatê Kurdistanê têkildarî zext û polîtikayên zilma dewleta Îranê ya li ser Kurdan daxuyan yek da. Rêxistinê destşan kir ku di 13 tabaxê de 4 Kurd Zekeriya Muradî, Mehdî Kemalî, Ümed Rehîmzade û Muhammed Emînpur li bajarê Seqizê ji aliyê hêzên îstixbaratê ve û bêyî biryareke dadgehê hebe hatine binçavkirin. Akubeta 4 welatiyên hatine binçavkirin jî nayêzanîn. Rêxistinê got ku di heman rojê de hêzên girêdayî Wezareta İstixbaratê ya Îranê Wîriya Emirî jî li Kirmanşanê girtine binçavan û akubeta wê jî nayêzanîn. İsrailê li Swêdayê li hêzên desthilatdariya Şamê xisatiragihan ku li gundên Swêdayê li nêzî riya bajarokê El Sala û Til Hedî teqîneke mezin rûdaye. Di heman demê de balafirên şeriyên İsrailê jî li dijî xelekê ku endamê hêzên desthilatdariya demkiya Şamê tê de bûn bombardman kiriye. Çavkaniyên herêmî destşankirin ku kuşt û birîndar hene. Heman çavkaniyan got ku ji ber bombabaranê agir bi erebeyeke leşkeriya ku çeka giran li ser bû ket û bi temamî şewitiye. Çavderên siyasî jî destşankirin ku ev êriş piştî hevdîtina wezîrekarên stratejîk yên İsrailê Ron Dermer û wezîrekarê derveyê desthilatdariya demkî ya Sûriyê Esed Şibanî û nûnerê taybet yê Amerîkayê Sûriyê Tom Barak pêk hatiye. Anton Guterres divê
Demildes agiribez li Gazayê pêk were piştî ku İsraîlê gavên pêşîniyên kontrolkirina Gazayê ragihan, sekreterê giştî Netewên Yekbûyî Anton Guterres daxwazkir ku demildes li Gazayê agiribez were ragihandin. Anton Guterres di Kongreya Têkildarî Geşedanên Afrikayê ku li Japonyayê pêk hatiye axivî û banga agiribestê li Gazayê kir. Guterres got ku avahiyên niştecihbûna li şerîda Gazayê ne qanûnî ne û got divê İsraîl çêkirina avaniyên li şerîda Rojavayê Gazê bide rawestandin. Berdevkê Artêşa İsraîlê av dîvrîn jî duh ragihand ku İsraîl derbasî qonaxa yekemîn ya li dijî bajarê Gazayê bûye. Serokvezîrê İsraîlê Binyamin Netanyahu jî ji artêşê xwest ku di zûttirîn demê de baregehên Hamasê teva tune bike û kontrola herêmê bike bin destê xwe de. Belê godan cemem çên serî pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.